Firokeyên rejimê berdewam di tobarana bajar û bajarokên Quta Şamê ya Rojhilat de. Li gorî çalakvanan firokeyên rejimê navçeya El Eş'arî û navçeya di navbera her du bajarên Duma û Şîfoniyê de ermanc kirin. Û avîstoka rejimê bajarokê Er Reyhan tobaran kir û ziyanên maddî mezin li bajarok çêbûn. Ji aliyekî din ve hat diyarkirin, goleşkerên Ceyşil Feteh li Aniya Girê El Kurdî bersiva êrişek rejimê dan û di encamê de di tankên hêzên rejimê têk şikandin. Her di berdewamiya êrişanda li bakurê gundewarê Hemayê jî firokeyên rejimê bajarê Keferzêta armanc kirin û di encamê de ziyanên mezin gihiştin malên sivîlan. Û li bakurê gundewarê Hemayê jî hêzên rejimê derdora bajarokê herben sefa tobaran kirin. Lê ta niha te agahî derbarê wan êrişan nahatiye diyarkirin. Ji aliyê xwe ve Artêşa Azad di heyama êrişên xwe de li ser her du rêbendên rejimê li girê Errayê û El Zexba de avêştokek û tankek rejimê têk şikandin. Di heman demê de çalakvanan ji dêra zorê diyar kirin, gofirokeyên Rûsyayê pira siyasiyê li Rojhilatê bajêr armanc kirin û di encamê de perçak ji pirayê wêran bû û hejmarek ji tirimbêlan şewitîn. Her wisa di heman êrişan de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din jî si sivîlan birîndar bûn. Her li bajarê dêra zorê firokeyên rejimê bargehên Daişê li derdora balefirxaneya leşkerî û her du taxên Er-Risafa û Es-Sinaîyê armanc kirin. Aliyê xwe ve Daişê bargehên rejimê li her du taxên Ecûra û El-Qusûr jî tobaran kirin.